Bernama Jiyana Dayikê careke din em li guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM vegeriyan bi xelekeke nû her wiha bi dayikeke nû re. Ji xwe niha jî em li gundê Şora Şerqî ne. Em bi hev re biçin dayika xwe nas bikin. Her wiha em nêzî hûrguliyê di jiyana dayika xwe de jî bibin. Destpêkê dema te xweş bi yadê. A te jî xweş be gelekî sax be. Çawa ye rewşa te çilo ye? Sax Xwedê ji te razî be elhemdulillah. Werê bijî name. Xwedê bike. Em destpêkê te nas bikin. Ez navê me Fesla ye. Serçava Yadê. Yadê tu bi xwe ji gund e? Na. Tu li vê direhanê zewicî? Ez li vir zewicî. Ev çend salê te tu li vê direhanê zewicî? Çend sal. Tê bîra te? Erê tê bîra min bes zû diva ev çel û çar pênc sal çêbû. Maşallah ew jî emrek e. Erê emrek erê. Yadê em dixwazin temenê te nas bikin. Temenê te çiqas e? Temenê min teqrîben heftê kêm tiştekê yekê didî tişkî wa. Temen dirêj be. Sax be. Te got temenê te hev qeysey û ev 43 sal çar sal tu li vê dera hanê ye. Yadê em dixwazin ji te nas bikin. Heyata te berî tu werî vî gundê hanê. Çilo bû? Tu li kîja gundî bû? Tu li kû derê bû? Em dibên Mensef. Gundê Mensef em li Mensef bûn. Xwedê gundê Kurmanca jî hebû, Şerabê jî hebûn. Em her kê li hêlekê bûn. Tu li kîja alî bû? Em li aliyê Şerabê bûn, milkê me li nava Şerabî hebû. Îca em giş nêzîkî hebûn. Berê qey wan werê kir te dî mezinê me ji xwe re her kê erdê xwe xitî çî kirin ji xwe re milk kirîn wê çaxê. Ê me milk ne întîfaê. He. Îca zeka hûn mensef nas dikin nas nakin çiyayî. Ez bi xwe ez nas nakim. Hûn nas nakin. Hema ji ji sedê wê de yî. He. Ya dê temenê te çiqas bû wextê tu zewicî? Bi Xwedê di 19 de bû. Tu dibêje ev temenekî munasib bû. Ê munasib bû baş bû yanî. Ne ne biçûk bû. De jiyana te nî qîzanî çilo bû? Ji me re behsa yê bik. Xwedê jiyana qîzanî çilo bû. Kar bû, sineet bû, kulek bûn. Koçeriyê min nediçûnê. Cem çiya bû. Bes karê malê bû. Xwe û bira bû em çar bira bûn sê xwe hebûn. Bavê me zû diçûbû rehmetê. Rehma Xwedê lê be. Miriyê te jî wek wek xewnekê tê bîra me. Zêde nayê bîra te wilo? Na. Na yanî wek xewnekê tê bîra min ku bavê me çûye. Ji pê ca me em xwedî dikirin. Birakî me yê mezin hebû ne ji ca me bû. Ew yanî hema dihesibî heşê kerema Xwedê bav bû. Ji me re wek bav bû. Ya dê ji xwe te behsa kar kir. Te çi kar dikir? Xwedê la me kar dikir, em diçûn pembiya. Em diçûn çikakê, rikaşê. Em diçûn pembiya berê. Ew kar girêdayî we bû ya hûn diçûn ê xelkê? Na, em diçûn ê xelkê, ne ê me bû. Avî tune bû. Avî berê cem me tune bû, nava şûriya bû. Ji Til Temir wê de bû. Ez jî pê min dihatin mehek bû dudu bû em dihatin malê xwe. Îca zehmetiyê wê çi bûn? Ê zehmetiyê çi bûn em cahil bûn, em zarok bûn. Ê ca me me re bû elhemdullah. Ê tu bikine kar zehmet havîn bû. Zehmet bû. Yanî ew ca we bi we re bû, we fêrî vî tiştê hanê jî dikir? E me ca ca me me re bû bes nek ca me dişixulî, ca me li ca me bû. Bi we re dihat û vedigeriya? Na çolê na. Li mal bû. Ew soxnamey mal bû. Ê bi Xwedê la wekî di karê berê bû, havîn bû, pûş bûn, cercere bûn. Yanî karê berê hebû. Bênderê me sê çar meha li erdê diman heya me hûr dikirin. Bi heşa bi dewara hûr dikirin, bi cencera hûr dikirin. Ne wek ana derase bû. Rixmî zehmetiyê wê jî çi xweşbûna berê hebû? Xweşbûna yê gelkî hebû. Dinya mirtah bû. Mirtahî hebû. Hema gem biteebiyana em dihatin malê em nav hev de bûn. Me serê xwe da tenê em radiketin mirtah. Yanî rixmî teeba cesedî hebû bes bala we mirtah bû. Bala me mirtah bû. Ne wek ana bû. Tu bike neke ana çiqwa rehetî çêbûyê û çiqwa başî çêbûyê, xweşî çêbûyê. Ê tu bikinek hema ji alî xwarinê ne wek anha bû. Ê anha tu bikinek berê yanî gi pir çîk be havînê vî çaxî bîstan me çêdikirin bejî. Piştî zad bihata çinîn ya şûna nîska me bexçe bîstan çêdikirin ê çolî bûn. Û niha? Ê niha ya avî biya tune. Avî ji kes nema xweşkayî çêdike. Ana va çend sal motorê me giş sekinî. Ya dî ji bilî vê yeke hanê karê desta jî tu nizan çêke? Wek çi? Neqşa. Belê neqş. Çi çi zan çêke ji me re behsa wê bike. Xwedê ez tentena jî çêdikim û ez neqşa jî çêdikim. Çawa çêdike? Berê çêdikir anha na. Ana tu nema çêdike. Na ez çênakim nizim. Terika. Tu nema dixwaz çêkî yanî? Ê dixwazim çêkim ka valabûn yanî ka hîletê me re lê namîne me re mezin dibe. Bes min çêdikir min texsîr nedikir. Çêkirinayê hebekî ji me re behsa wê bike. Ê çêkirinayê ez ê çawa bikim wexta ete jêr digot etemîn ê tirkî dihat qene wîçkirî bû berê hêzar bû şopayê xuya bû me werrê çêdikir wexta we etemînê tirkî tune ba Me hêzar tanî, qenewîç hebû mitriya me tanî, me lê dixist îca me çi sûretê bixwesta me derdixist. Îca bi roja dewam dikir ya nû çilo bû? Ê hesebî rûniştina me ba. Şevekê gi lazimî heba yanî karîbû berê malbedil hebûn. Bedlê zama îca me hêzar çê dikirin şixulê mitro û nîvekê du mitriya îca aliyê ji derve me dikir neqş. Wa darek mezin me tê çêdikir, gul bana, yanî çi rismê heba me yê derxista. Û te heta çiqasî te xilas dikir? Xwedê ew dara mezin a malbedil em li Rikaşê bûn baqilê min. Rikaş bû hewaş bû xwellah nema zanim. Got malik çîkek rismek li cem wan hebû. Û got mê sibê bar kirin. Min got dibê ez derxim. Te di rojekê de xilas kir? Wê şevê de. Min aliyek ji darê derxist. Ti raneket ekîd. Na. Xewtin û ber lempê bû. Carna em rûdiniştin îca ev vir porê me dikizirî me hingî xwe daxwaz dikir ser ser lempê de. Welleh. Ê ka me ji çer bik ev. Bes qenewî ji destê em jêr xurt bû. A sîx. Û bi lez bû jî ser. Bi lez yanî şevekê em karîbû berê berdevkê bi Elîfe hebû. Hebûn bi Elîfê sax. Yanî cotek berdevk bavê ta bi şevekê. Gur jî. Em jî te ewidî bû. Ez ewidî bûm destê min sivik bû li ser. Eh. Te bêriyayê nekirî tu dîsa wilo çêke. Ruxmî tu dibê ez vala nabim. Di telefonê dinerim çê dikim dilê min dibijê. Wilo tu dixwaz çêkî. Erê bi Quran dixwazim ez çêkim. Ruxmî tu vala nabî jî wilo carna bihawilîn. Ê ka ew. Sebra te jî pê bê ma ne wilo? Sebra min lê pê bê ma ne îxtiyarê me ez vala nabim. Rehma Xwedê lê be hew ya min pênc sala li erdê ma me xwedî kir. Miriyê te jî wî ca ana îxtiyar li erdê. Xwedê ez derkê narim. Dernakim pênc deqa malek cîran ez dernakim. Tu li mala xwe ye. Ez nikarim. Ez nikarim der. Carna cîran nayên cem te. Ê bi Xwedê zarokê me tên cem me carna wexta cîran çîk bi lazimiyek hebe nerhetiyek hebe tên cem me. Ez jê pêv nikarim derkevim. Ya dê ji xwe te behsa heyata xwe a wextê tu hîn keçik bû te kir. Piştî tu zewicî jî te ev karê hanî te berdewam kir yanî karê min bêjin ê çolê. Ê çolê na çendakî me qut kiribû carna ew çawîşê umala bû. Carna diçû yanî. Erê sal di hewaşê di hewaşê de em diçûn. Em diçûn em pêr diçûn. Pey me mal dibir. Çawîşê umala bû umal bi xwe re dibirin. Û bi xwedê me jî dikir ma îja me Me dikir heya me kir heya porê me weşî. Tu dibêjî piştî zewacê nema zêde ez çûm. Ê na na wela em çûn îca bû tew ê me em qîme lê bûn. Dibû milkê me va wextî erê wextî 30 sal bi qed bîr me kolan û miqîme bû îca tew em û zarokê xwe tev de min çolê bûn. Xweş bû. Erê wela xweş bû. Westandin tê tune bû ma. Ê çi hatê tune bû ila em jî bihatana malê me xwe rehet dikir me yanî ne miqîme bû. Stîreha dihatin dîz vedigerî. Eh stîreha em dihatin malê em nîro du saet sê saeta em li mal rûdiniştin. Ê zake xortê me avdan dikirin keçikê me jî bi me re bûn. Şeş keçikê heft keçikê me bûn. Em me û umal jî teb'en cem me hebûn. Umalê ereba yê berê ê Cezra dihatin. Cem me bûn dişixulîn. Ya dê em dixwazin pirsekê ji te bikin. Piştî zewacê çi guhertin di jiyana te de derket? Xweşbûna yê çi bû? Zehmetiyê wê çi bû? Xwedê qîza min gelek guhertin tê çêbû. Hewîtî bû, zehmetî bû. Wek dibê tunebûna berê hebû bes elhamdulillah wela me tunebûn nedî gelkî. Ê tu bik neke zehmetî hebû. Hewîtî zehmetî heye. Ew guhertinê derketin. Te got zehmetî hebû, xweşbûna wê jî ille tiştek xweşbûn jî tê de hebû. Xweşbûn jî hebû eh. Çi bû? Ê bi Xwedê xweşbûna me em li hev dikir. Em biçana derkê em bi hev re bûn. Ê munasebak ba, dawetek ba, ew tiştek ba. Di her tiştî de hûn bi hev dû re bûn. Her tiştî em bi hev re bûn eh. Xircir cem e tune bû. Ji kok de. Rehetî hebû, kul tune bûn. Mirin kêm bû. Mirin gelkî kêm bû. Ê anha zehmetî pir e. Îja ana tew zarokê me dûrî me ketine. Ana ez û îxtiyar û lawkekî ne mezbût li cem min e, ew jî ê rehmetiya hewiya min e. Yekî min heye ew veqetiya çûye Hisiça. Ana em her sê di vî hundirê wek ecêbekî de ne. Hûn her sî mane. Em her sê ne. Ji xwe te got carna tên we ziyaret dikin. Tên tên çawa. Ê Hisiça jî tê bi nêzîk e bes ê dûr jî wela ev du salê wan nehatine. Te wan nedîtiye. Na ev du sal nehatin. Tên her carê wexta ca wan werê ket. Sê heb ji wan berê hatibûn. Her sê min got hûn ê bên ca xwe bibînin berî Xwedê emanetê xwe jê bistînin. Xwedê her sê bi hev re hatin. Yek jê lawkê wî ne ne gelkî dirust e. Sibûakê ma vegeriya ê di jî her duyê mey di 15 riya man. Ew man. He, ew li cem e man. Ya min hemû wê dîtin. Erê erê elhemdulillah wê dîtin. Elhemdulillah werê bijî ne'met e. Ya dê em werin ser aliyê xwarinê, tu çi zan xwarina çi ye? Kivanî ê kevin em dixwazin ji te nas bikin. Ez û xwarinê ji kok dinelem. Çima? Ez çê dikim, ez kutilka çê dikim, şamboreka çêkim. Ê ev in wey. Ev. Ê na ana orta min xwarinê ne zêde ye. Tu nema wilo wek berê çê dike. Ez ji ewil ji xwarinê hez nakim. Tu ji metbexê hez nakî. Îca anha ketî stiyê min. Berê kê çê dikir wextê tu dibê ez min jê hez nedikir? Xwedê bi keçkanî xwe min ji min mestir hew çê dikir. Û ez hatim vir jî hewîtî hebû wê çê dikir. Keçikê me li me gihaştin her Jê re yehî bû. Ez mirtah bûm xwarin dihat ber min me dixwar. Îca ana tu çê dikir? Û ana ez gelkî mecbûr dibim. Ez mecbûrî çê dikim. Îca ana hûn sê heb in. Tu xwarinê giran çê dikî hema ê sivik tu lo ji metbexê hez nakî. Xwedê ez çi xwarinak dilê me bijê çê dikim. Çê dike. Ê giran. Ê giran jî çê dikim. Ji bilî vanê te got tu hîn çi çê dike? Ji me re behsa yê bik tu çawa çê dike? Tawê gêz çê bikim ya boxenûj bibirêjim ya ez qela xwarina xwe nakim zarokê min ê min bikin divê berê orta te û xwarinê nexweş. Na na ji me re behs bik. Ew carê tu derbas dibi tu xwarinê çê dike ji me re behsa yê bik. Xwedê lawik ez derbasî metbexê di wext tu werî ziqirka min. Vê derecê. Welleh kêfa min ji metbexê re nayê. Ji ewil de. Ê bes ana mecbûr im ez çê dikim. Wextê tu derbas dibi tu dibê kêfa min jê re nayê. Wilo ana tu zû dikî ji bo tu zû derkevine. Na welleh. Zû nake. Rixmî çî hez nake. Zû nake. Wilo baş e. Ez li gor kêfa xwe çê dikim. Îca tu li gor kêfa xwe çê dikî. Ji te re dibêjin xweş e, nexweş e, çi ji te re dibêjin? Pê berî du riya sê riya bû zilamê xwe em hat cemê ji şûniyê bû. Xwe em çûbû rehmetê hat vir. Lam got ka ez çi ji wer çêkim? Got mergê ji mer çêk. Merge xwarin lawkê tiyê min jî hat rûnişt. Lam got çi li we deynek hema yekî ji we bigota xweş bû. Xwedê îro xweş bû we dey nekir kesî negot. Têr xwarin. E piştî têr xwarin min got hema yekî ji we bigota xweş bû la. Îca gotin ya na? Na negotin. Wî. Talî negotin. Erê wî. Romî te got jî. Te bi devê xwe got negot. Lam got hema bi wê bigota xweş wî. Ma merge bû bi nanê firnê bû. Ma him nanê sêlê ji wan rê nexistibû. Yani te wa jî xwe pê neezban gelekî. Hê havîn in nayên sêlê nayên. Germ jî. Erê welleh germ. Çi bikin. Îca tu tewilî heyatê ji war çêkir. Na lê ma ferûc ma tolan. Te zû xelas kir. Destê te sax be. Saxtir Xwedê ji te razî. Nanê sêlê bayê bitewilî. Erê rast e. Ya dê em dîsa vegerin jiyana berê. Em dixwazin pirsekê ji te bikin. Di dema wextê dawetek li gund çêdibû, çend roja ew dawet berdewam dikir, çilo bû ji me re behsa yê bike. Xwedê berê sê çar riya tewilî. Sê çar riya teban ê gund. Hin digotin zêdî wê jî berdewam dikir. Erê erê hinek jê gelek bû bes hinek jê du ro, sê ro, çar ro ji xwe re dawet dikir berî êvara hinê. Û ca riya hinê nih mistemir dibû. Dawet dikirin heya riyak bûk tanîn û hew. Wilo ev rojê berdewam dikirin yên gelek bû ne gelek bû? Ê gelek bû ne gelek bû ma xwediya dawetê ez ba ma wê ber muxrib der û cîranê bihatana bîskê ji xwe re bireqisiyana. Ma zû xelas kiriba. Xwedê a me a me a her du zarokê xwe me li mal kir. A her du xorta me bi hev re kir. Yek jê berdêlî bû û yek jî bi qelem bû. A berdêlî me dika lê wek çerna mir. Di roja ê de? Riya berî Berî dawetê. E. Me dika lê wek mir. Ew jî merivê me bûn. Rabû bûka xwe û berbiyê xwe anîn û hate vir. Hat giş me di vê hewşê çêkir. Ji wê de anî vê de? E ji Şehbisûrê anî vê de. Ez me di vê hewşê çêkir. Her sê bûk û her sê zave li vir bûn. Ji ana dawetê ana newlo ne? Na ana newlo. Çend saet û xelas dibû. Û ew jî wek a cîran e me re her ji xwe re her û veger. Hundirê me re paqij dibîne. Ne dora te gemar ne şewlo. Xwedê we rê. Ya dê em gelekî spasiya te dikên. Em nêzî jiyana te bûn. Xweşbûna wê zehmetiyê me ji te nas kir. Xwedê elhemdullah sax. Em spasiya te dikin saeta te xweş be. Ew spasiya we jî dikim û ehle û sehle bi we jî û qinata we jî ser çavê min. Gelekî ser çavê min hatin. Guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM ji xwe li vê dera hanê jî em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernameya Jiyana Dayikê. Em bi hêvî ne we demeke xweş geliyê xweş jî li gel bernameyê qedand. Li vê dera hanê jî em ji we re dibêjin li bendî me bin ta heftiya bê bi xelekeke nû her wiha bi dayikeke nû re jî ta heftiya bê hûn bimînin nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.